çarşamba bxir binerin çarpel medya. İro dîsa em bi bernamekî nû bi mijarekî nû û bi mêvanê xwe Birêz Saîd Beroş li Bûwerane. û dîsa mijara me rojnamekî ya jî çapemeniya Kurdî ji dîrokê ve ku me dest pê kiriye dîsa rojeva me mijara me yek ji wan e. Birêz Saîd Beroş tu bixêr hatî. Nava xêrê da bê serçavê min êvaret te jî bixêr be. Serçava bixêr jî bixêr be serçava. Belê bînerên çarpel medê hûn dizanin ji 22 meha borî ve Sibatê ve kampanyekî ji bo îmzayê ku zimanê Kurdî bibe zimanekî fermî di destûra Tirkiyeyê de û her wiha li hemî Kurdistanê jî bibe zimanê perwerde kampanyekî dest pê kiriye. Ev kampanya elbet li gor evkê xwe dimeşe lê ême hêviya me ew e ku em car her bernamekî bînin bîra we ku hûn tev li der û dorê xwe bi hestekî netewî ku hûn bizanbin ku eva zimanê we ye û bêvî zimanê jî jiyan û kultûr û çand û hemî dê ji bîr biçe. Em ê bibînin wek kevrekî wek qalkê hestiyê bimîne eger ev ziman nebe. Ji bo wî jî dibe ku em tev bi hev re bi hestekî netewî û hişmendiyekî netewî li der û dorê xwe ji mala xwe dest pê bikin, cînarê xwe û hemû derê xwe yeko li deriyê wan xil, telefonê wan xin û ji wan re bêjin ku îmzayê xwe bidin viya ku em ew kesên ku bi vî karê rabûne sibê roj ku bikarbin bi wan îmzayê we dawe bikin li hemî dinyayê û her wiha li dewleta Tirkiyeyê jî ku zimanê me Kurdî bibe zimanê perwerde û zimanekî fermî. Em hêvî dikin hûn tev wek me ne û em bawer jî dikin ku hûn tev wek me difikirin di vî warî da lê dibe em hinekî destê xwe sivik bigirin û hinekî ji bo wî jî kar bikin jin heva spas ji we re. Belê Saîd Beroş tu bixêr hatî. Pirtûkekî nû çap kiriye ku ji dîroka weşangeriya Kurdî ji 1880 dest pê dike û heta 1932 we aniye heta rojnama Hewarê we aniye. Di wî pirtûka we da ez bawer dikim ku gelekî berhemin hêjane tê de û em jî me jî dest pê kiriye em ji wî pirtûkê her carê beşekî her carê rojnameyekî ya jî koverekî bînin ekranê çarpel medyayê. Îro jî yek mijarekî ku ji wî pirtûka we ye ku ji Şerq û Kurdistan e ku di 1980 da li Stenbolê hatiye car ewlê hatiye çapkirinê û naveroka wî û sernivîskarên wî xweyê wî ewkî wî em ê dîlin li hêviya te eger heve pirsin em ê carek din dîsa bipirsin. Di wî wextî da 1980 da û çend kesekî ku ew çav êdî dema meşrûyetê biye û dema Abdulhamîdê Dudiya biye û gelekî tiştê din jî di wî demî da ku teze nû bûne di nav ewkê Osmanlî de ku İttihat Terakî bi awakî quwet dest bi kar kiriye û her wiha di wî demî da dîsa ku em li dîrokê dinirin di 1980 da navbera 8 İttihat Terakî biryarekî digire ku zimanê Osmanlıya ya jî zimanê Tirkiye bi giştî bes bibe bi Tirkî û 1913 da jî wî didin îmzakirin wî din qebûlkirin û ji wî rojê heta niha jî herçend dibêjin piştê 21 23 dest pê kiriye zimanê Tirkî ku yek ziman lê ji wî demî va dîrok dibêje ji wî demî va biye ewk û ev rojname jî di wî tarîxî dertê êdî ez dêlim li hêviya we kirim. Bele. Spas dikim bo cenabê te. Ev pirtûka ku we bas kir yani ev pirtûka berdestê me pirtûka ku berê di roja gihîşte berdestê me
پیروز به چند گوتنا سروی پرتوکی بکم لورا روزنامه شرق و کردستان جد ناوی خواتی دا هاتیه لیکرین او خواتا کنو چه بویا بناوی روزنامه گری و کوارگری کرد بنابرای سال 1898 و 1932 yani neziki 32 sal demekî lêkolîn ser rojname û kovarê wê demê çêbûne. Di navê xebatê de nêzîkî 25 rojname û kovarê ku wê demê hatine derxistin servana hatiye rawestandin. Yani em karin wisa bêjin yani armanca vê xebatê dema dewra dawiya İmparatoriya Osmanî da rojname û kovarê ku di Kurdistana Osmanî da em bêjin. Parçeyê Kurdistana ku bin hukmê İmparatoriya Osmanî da bû, bin girêdaya İmparatoriya Osmanî da bû. Li wê derê ew rojname û kovarê ku hatine çapkirin. Lewra me basa rojname û kovarê ku li Başûrî Kurdistanê hatine çapkirin 1919 heta 32 her wiha heta hewarê kovar û rojnameyê bi girêdayê hewarê me basa vana jî kiriye bi kurtayî ser ev bawer dikim nêzîkî 25 rojname û kovarê wê demê bi kurtayî xebatekî yani bi kurtayî me basa vana kiriye lewra ev her yek rojname cuda cuda li ser wan dixebitin mînak rojnama serbestî ji xwe wek kitêbekî cuda ez serxebitî me kovara Kurdistana Mehmet Mîrî ji xwe wek kitêbekî cuda ez serxebitî me û her wiha kovara Rojî Kurda ku cemiyeta hêvî derdixist evana ji wek kitêb ez xebitî me lê ev kitêba rojnamegerî û kovargeriya Kurd yekê biyaniyê ku bêje divan 35 sala da Kurda çi derxistin yani alî rojnamegerî û kovargeriyê de kare derheqê van 35 sala da derheqê rojnamevanî yani medya Kurd a wê demê da xwedî hin agadariyê Kurd bibe lê her yek bêguman li ser wan xebatekî hîn berfireh bi taybet lazim e sê ji vana sê beş ez xebitî me yani serbestiya Rojî Kurde û kovara Kurdistanê lê yê din benda xebatê ne ku her yek cuda cuda ser wan xebat çêbe o xebat bûye jî ser jînê xebata mamoste Mehmet Emîn Bozasan ser cemiyeta Taawun û Terakkiya Kurd û rojnama Taawun û Terakkiya Kurd mamoste Malmisanîş û her wiha ser cemiyeta hêvî ser rojnama Kurdistanê cardin xebata Bozasan û Malmisanîş ji xwe cuda cuda xebat ser vana çêbûne ê xwendevanê ku bixwazin derheqê van rojname û çapemeniya Kurdê wê demê de xwedî agadarî bibin dikarin serî li van çavkaniya bidin yê me jê bi kurtayî mixwest ser û ber basa vê pêvajoyê bikim ew kitêb berhema wî ye ji nav weşanê darayê hatiye çapkirin weşanxana dara li Diyarbekirê kar dike hêvî dikim dewama xebatê wisa bê û berdewam bibe nika ji nav van rojname û kovara îro em vegerin îro babeta me ya îro rojnameya Şerq û Kurdistanê ye wekî cenabê te jî got Şerq û Kurdistan yek ji van rojnameya ye ku piştî îlankirina meşrûtiyeta duyemîn li İstanbolê hatiye çapkirin Şerq û rojnama Şerq û Kurdistanê nêzîkî 15 roj beriya çapûna rojnama Taawun û Terakkiya Kurdistanê hatiye çapkirin lewra yekemîn rojnama Şerq û Kurdistanê 20 mijdara sala 1908 çap bûye yekemîn rojnama Taawun û Terakkiya Kurd jî
5 قانون اول قانون پیشیا سال 1908 هاتیه چاپ کرن. Yani em dibinin ku navbera çapkirine van her du rojname ya da 15 roj müddeteki heye yani rojnama Şerq-ı Kurdistan'ı peşiya rojnama Taavun-u Terakkiya Kurdatiye çapkirin. Şerq-ı Kurdistan Jaliki ve daha çapkirin. Şerq-ı Kurdistan Megol İstanbul'u çap bu ser berge rojnameyi ser berge peşiye rojnameyi Ahmet Şerif Herseki Bedriye Malatya'yı İsmail Herseki vek mesul rojnameyi hatine nişandan jivan se kesa Ahmet Şerif Herseki mesul müdür rojnameye Bedriye Malatya'yı ji ser muhariri rojnameye yani Bedriye Malatya'yı bir Türkiye dirnav çapemenya ve demena vek Malatya'lı Bedri te naskirin jixo navewi li sere ji bajarê Malatya'ya malbateki naskiriye bajarê Malatya'ya her ejmareki rojnameya Şerq-ı Kurdistan'ı 4 rupel bu ve alfabe Arabi ve zamanı Osmani hatiye nivsandın li beşê kunyayê hatiye nivsandın ku di hefteyê de 2 car tê çap kirin. Lê mixabin berdestê me 3 hejmarê Şerq-ı Kurdistanê heye. Em karin wiha bêjin eger bi rastî jî hefteyê 2 hejmar hatibe çapkirin divê gelek hejmarê rojnama Şerq-ı Kurdistanê hebin. Eger herçiqas wisa hatibe nivsandin heftê carekî hatibe çapkirin jî lazim e gelek hejmarê din zî berdestê me hebe. Lê mixabin hejmara yek di 2-5 tenê li berdestê me hene hejmarê din li berdestê me tune ne. Yek ya ew rojname di demekî Kurd te weşana wî hatiye rawestandin hatiye betalkirin ji alî desthilatdariya siyasiya wê demê ve an jî wan bi xwe daya rawestandin. İhtimalekî din jî gelek hejmarê dinê vê rojnamê hene lê mixabin ew hejmar nexuyane. Yani em nizanin kengî hatiye rawestandin. Belê ne diyar e kengî hatiye rawestandin hejmara pênca ku berdestê me ye di vê hejmarê de zî bahsa rawestandina rojnamê nayê kirin. Li ser bergê ew her sê hejmara wek motoyek yani moto nivîsekî berdewamî ser hemû hejmara tê nivîsandin dibêje ku ev rojname teswîra rewşa siyasiya Şerqê û şaîbeyên Xerbê yên derbarê însaniyetiyê de dike. Yani Tirkî dibêje Şarkın siyasi vaziyetiyle Garb'ın insaniyete karşı şaibeleri tasvir eden gazetedir. Yani ev moto aliki ve hata ve şangeriya rojnamezi dede nişandan nahve ev rojname veka felsefe siyasi liser zemina kültürü parasına becevendi siyasi Şarkı hatiye avakirin evin ku vê rojnamê derdixînin alî fikrî de xwedî vê fikra şerqî ne li hembel êrişî rojavayî belê wextê ku em dibên şerq bi giştî behsa Osmaniyê dike. Şerq mana rojhelatê ye ne tenê Osmaniyê tabi milletê rojhelatî bahsa wan dike yani de nivîsa destpêkê de yani nivîsa ku bi mana îfadeyê maxsusa yani nivîsa destpêkê de rojname bi vê awayê xwe îfade dike dibêje îzahata vî motoyê bi vê awayê dike dibêje em çima îdeaya şaîbeyên Xerbê dikin yani em çima vê îdea dikin ku Xerb tişê ku tasawwur dike derheqê Şerqê de şaîbeyê wan e em çima wî îdeayê dikin dibêje li gor dîtina wan yani li gor dîtina rojavayiya
şarkıyan li şarkı dimeneki kilit derxisine hole meydanı. Mesela şarkı jali wan ve beve avayı teditin. Belej berveye ki em bahsa nehaki beşefkati gadir kinu maksedu meyla garbe dikin o em de bikinji. Ku ev di zahiri da şirin xuya dike li di rastiye da şaibe wan ji bo insanetî eşekî girana peyda kiriye. Yani nerina şarkıya derbarê garbiya da rexne dike li ser vî zemînê rojname hatiye çapkirin û weşana xwe domandiye. Duê de mamoste duê de behsa tiştekî din dike. Divê mesela Fransî behsa Kurda dikin, zimanê Kurda dikin. Lê divê Fransî rast nabêjin. Belê ji xwe vê motoyê û di îfada mahsusa da jî wî yekî îzah dikin. Dibêjin nêrîna wana derheqê şerqê da derheqê milletê şerqê da nêrînekî ne rast e. Pêşîn hukme qebûlkirina wî nemimkin e. Yani Fransî, Frengî qesta wan Avrupayî ne, ne tenê Fransa. Freng yani Freng dibêjin Avrupayî qesta wan. Yani ji naveroka nivîsên rojnameyê diyar dibe ku di navê rojnameyê de mesela Şerq û Kurdistan yani navê wî dema ku em bînin ber çavê xwe Şerq û Kurdistan du peyv va pêk hatiye. Peyva yekemîn Şerq e ku me bahsa wî kir yani bi Şerqê qesta wan çi ye? Peyva duyemîn zê Kurdistan e meriv kare wisa bêje di îfada maxsusa da vê babetê hinekî dî vedikin. Yani dibêjin qesta me çi ye? Bila xelet fêm nebe. Yani ew peyva şerqê di mana diyarkirina hemû civakên rojhelatiyên dervayê şarezayiya Avrupa. Avrupaya Rojava û erdê Osmanî da hatiye bikaranîn. Osmanî jî di nav da hemû coğrafya şerqê dervayê Avrupa Rojava. Qesta wan ew herêmekî berfireh he divê. Peyva Kurdistanê jî ji alî aidiyeta kulturî û coğrafî ve wek parçeyekî erdê Osmanî di nav peyva şerqê da hatiye bikaranîn. Polîtika weşandina rojnama Şerq û Kurdistanê ku em berdewam bikin li ser parastina İttihadê Osmanî bû. Yani mana fikra ideolojî da rojnama Şerq û Kurdistanê yekîtiya Osmanî diparêze, İttihadê Osmanî diparêze. Bi wî vegirêdayê yekîtiya ümmeta İslamê diparêze, yekîtiya Müslümana diparêze. Lewra di Şerq û Kurdistanê de fikriyata Osmanî parêzî serdest bû. Yani nivîsê din jî hene lê fikra rojnamê fikriyata Osmanî parêzî bû. O dewra desthilatdariya Abdulhamid rexne kirine, istibdada Abdulhamid rexne kirine, piştgirî dane meşrutiyeta duyemîn lêbelê yekîtiya dewleta Osmanî parastine. Yekîtiya dewleta Osmanî bi çi awayî parastine? Di nav yekîtiya dewleta Osmanî da nasîna mafê kulturî unsurê din yani qewmê dinê ku di nav dewlet İmparatoriya Osmanî da cî girtine bi şertê nasîna mafê wanê kulturî da ku karibin yekîtiya Osmanî li ser hev bigirin. Di vî çarçoveyê da gelek nivîs hatine lêkirin û piştgiriya wana ji bo piştgiriya wana ji bo meşrutiyeta duyemîn nivîs hatine lêkirin. Sermuharîrê rojnameyê yani Bedriyê Malatyayî di vî çarçoveyê de nivîsekî xwe da nivîsa xwe ya bi navê Kurd û Kurdistanê da
ve yekî wihatîne ziman dibêje ev kela bilinda hurriyetê ku îro yani meşrutiyetê çêbûna meşrutiyetê basawî dike dibêje ev kela bilinda hurriyetê ku îro hatiye fetehkirin ji xwe daxwaza me Kurdan e dibêje em Kurd jî wî dixwazin hemwelatiyên Mislim û geyrî Mislim bû daxwaza wan bû jî daxwaza me Kurda bû jî milletê Osmaniye çendek salin ku bi hesretê li benda meşrutiyetê bûn em dê bi hemî xîret û fiîliyata xwe bibin fedekarê meşrutiyetê. Yani meşrutiyetê diparêzin yani. Em meşrutiyetê biparêzin. Pirsgirêka Kurd û Kurdistanê jî li ser bingeha İtihadê Osmanî di çarçova pêşxistina îsihatan û mafê perwerdeya kültür û zimanê Kurdî di wî çarçoveyê de hatiye parastin. Em karin derheqê polîtîka weşana rojnameyê de van tişa bêjin. Belê lê wek me behs kir yani duê de mesela nivîsên Saîdî Kurdî jî derketine û Saîdî Kurdî jî li wê dawa xwendina ziman û mekteba dike ji bo Kurdan. Belê. Eja me behs kir duî demê de tam demek duê duî demê de nîqaşek hebiye ku zimanê wê demê bes bibe zimanê Osmanî ya zimanê Tirka ew çav mekteb jî vekirine dibistana jî vekirine û Saîdê Kurdî jî li wê çend nivîsêwî bûyî avayê dertin û dawa dike divê temam li wê mekteb vekiriye lê zarokê Kurda ne bi Tirkî zanin ne jî bi ew zanin û mamostê wan jî ne bi xelqê wê derê nas dike û ne jî zimanê wan zane dibe eva bi awayekî ku bi zimanê Kurdî were perwerde kirin û mamostê wan jî Kurdî bin dawa tiştê wisa dike. Belê. Bêguman dema em naveroka rojnameyê dinêrin me got kesê ku di nav rûpelê rojnameyê de nivîsandine Bedrî Malatyayê ye Ahmed Şerîfê Hersekî ye û İsmaîlê Hersekî ye her wa Bediüzzaman Saîdê Kurdî ye yê ku di nav rûpelên rojnameyê de herî zêde nivîsê wan derketine ev her sê şahsiyetin sernivîskarê rojnameyê nivîsên xwe yani Bedrî Malatyayê bi navê Bedrî Mehmed Bedrî Bedrî Malatyayê nivîsandine müdürê mesûl ji nivîsê xwe bi navê Şerîfê Hersekî û Ahmed Şerîfê Hersekî nivîsandine İsmaîlê Hersekî jî nivîsê xwe bi navê xwe nivîsandine dema rojname derketiye em mêze dikin ku nivîsekî balkêşa di nav rûpelên rojnameyê de daxuyaniyekî eşkere dane dibêjin ku em piştgirî didin ew daxwaznama Saîdê Kurdî ku bo meqamê Osmanî pêşkêş kiriye da ku bi zimanê Kurdî perwerdeyî çêbe yani rojnama Şerq û Kurdistanê nivîskarê wî û rojname bi giştî dibêjin em piştgirî didin wî. Belê. Yani di vî çarçoveyê de ew daxwaza ku Saîdê Kurdî ji rayedarê Osmanî kirine ew jî alîkî de piştgiriya vê daxwazê dikin û di rojnameyê de mesela Saîdê Kurdî çi nivîsandibû bi giranî li ser îsihatê û perwerdeya bi zimanê Kurdî tekst mi dabû wan ege bikarbin derxin erê edîtoriya rojnameyê belê pêşekiyekî nivîsandiye di rojnamê de ji bo ew daxwaznama mela Saîdê meşhûr ku bi navê bi sernivîsa Kurd Mehtacê çi ne piştgiriyekî eşkere dana daxwaznameyê û pêşniyara wî ya ji bo perwerdeya zimanê Kurdî di wê kurtepêşekiyê de wiha piştgirî dikin yani wiha dibêjin
dibêjin Hezretî Bediüzzaman Mela Saîd Efendî ji bo pêkhatina perwerdeya bi zimanê Kurdî daxwaznameyekî pêşkêşê mabeynê kiriye, yani mabeyn daîra perwerdeyî di netîceya vê hewldana xwe de rastî gelek musîbetan hatibû, em bi neşirkirina sûretekî vê daxwaznameyê iftixar dikin. Yani em jî wî daxwazê Saîdê Kurdî diparêzin em wî dubare neşir dikin. Saîdê Kurdî ji ber vê daxwaznameyê de çi gotibû, di nav rûpelên Şerq û Kurdistanê de jî heman daxwazname hatiye neşirkirin. Saîdê tamam. Çi dibêje eger em wî daxwaznama metna daxwaznameyê em binêrin, bawer dikim wê bêtir zelal be. Wê demê ne tenê Şerq û Kurdistan, Rojnama Taawun û Terakkiya Kurd jî ji bo miletê Kurd, ji bo neteva Kurd, mafê kurdtirî, perwerdeyî û perwerdeyiya bi zimanê Kurd dikir û her wiha perwerdekirina civaka Kurd dikir. Dema em bala xwe bidin ew rojnameyê ku piştî meşrûtiyetê derketine serek destpêkê de van rojnameya bi giştî parastina mafê perwerdeyiya bi zimanê Kurdî dikin û mafê azadbûna kultura Kurdî dikin û mafê perwerdeyiya zarokê Kurda bi zimanê Kurdî dikin. Saîdê Kurdî nivîsa xwe de çi gotiye? Em wî daxwaznama wî ya ku dilekçeya ku pêşkêşê rayedarê İmparatoriya Osmanî kiriye, em wî daxwaznama wî binêrin û em hêdî hêdî karin yek û yek vana bixwînin û ser wî rawestin. Saîdê Kurdî wiha dibêje. Dibêje bi biryar û xîreta hikûmetê li bajar û bajarokên Kurdistanê xebata durustkirin û avakirina dibistana dest pê kiriye. Yani heta wê demê dibistanê modern li Herêma Kurdistanê tune ne wê pêvajoyê dest pê kiriye li Herêma Kurdistanê zê dibistanê modern tê avakirin û ew dewam dike. Dibêje em bi vê yekî kêfxweşin ku li Kurdistanê ev dibistanê modern bêne damezrandin. Lêbelê ji van dibistanan tenê zarokê ku aşînayê zimanê Tirkî ne îstifade dikin. Yani ew zarokê ku bi zimanê Tirkî zanin, ew ji van dibistana îstifade dikin. Zimanê van dibistana, zimanê perwerdeyiya van dibistana bi zimanê Tirkiye, lê Kurd bi Tirkî nizanin gelek zarokê Kurda. Ji ber vê yekê ew ji van dibistana îstifade nakin. Berdewam dike, dewam dike. Dibêje ji ber ku mamosteyê van dibistana ne wexfê zimanê herêmî û gelek zarokên Kurd jî ne aşînayê zimanê Tirkî ne. Ew ji perwerdeyî û medreseyên îlmê ku çavkaniya kemaliyetê ne mehrûm dibin bi vê awayî. Dema ku zarokê Kurd bi zimanê Tirkî nizanibin û mamosteyê ku divan dibistana da ders didin ew bi Kurdî nizanibin, zarokê Kurd ji ronahiya vî îlmê bêpar dibînin dibêje. Dewam dike dibe çareseriya vê yekî ev e. Yani çareserî çi ye? Çareserî dibêje ev e ji bo ku bibe sebebê teşwîq û mîsalekî xuyayî divê li herêmên cudayên Kurdistanê bi navê Medresetül Zehra medrese bêne çêkirin. Yani ew Medresetül Zehra ser vê pêşniyarê wê demê gelek gengeşî çêbûye. Medrese dibêje bêne çêkirin lê ne yek ciyekî, medrese ye ne tenê ciyekî. Dibêje hin ciyê Kurdistanê sê noxte ew mîsal dide. Dibêje yek li aliyê Beytüşebabê di ciyê navenda eşîreta Ertûşî de. Ya dî dibêje di navenda Motkan û Balikan û Sasonê de. Ewa sisiya jî dibêje li Wanê di navbera Kakan û Heyderan da bê ava kirin. Yani yek medrese tenê na
مدرسه کو به زمان کردی پروردهی بدن لکردستان پیشنیارا دامزراندنا سه مدرسه دکه او جیه کو من ناوی وان گوتن دوام دکه دبیجه دوی لهر مدرسه کمترین پنجی خواندوان بین بخوینن همون مصرف وانجی روزانه جعلی حکومت و بیت تامین کرن و دوان مدرسه دا لگل علم دینی علم فنی جی بیتن خواندن تنه علم دینی نبه او مدرسه علم فنی جی تیدا بینا خواندن دیگر ساز کرنا وان سه سازین پروردهی دوی پشگیریا پیشخستنا هنک مدرسه اندن جی بیتا کرن پیکانینا ویه که گلک مهمه ev bi maddi û manevî yek ji sebebê girîngê heyatiyeta dahatuya Kurdistanê temîn dike dibêje bi maddi û manevî yani ew daxwaznama xwe da pêşniyara sê medreseya dike wê gavê lê dibêje eger ew model bi ser ket divê li Kurdistanê model bê tetbîkkirin û belav bibe her çawa ku îro jî em kampanyayekî bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî hatiye dest pêkirin divê netewî Kurd bizane ku hewldanên bi vê awayî ji îro dest pê nekiriye ji îro de dest pê nekiriye binê li 1908 Saîdê Kurdî ji xwe daxwaznameyekî wisa daye ew xebatê ku îro em bikin em înkara pêşeroja xwe dîroka xwe nekin em karibin bihûriya wan çavkaniya xebatê xwe û daxwazê xwe îro bigehînin dîrokê ew keva ew camerê ku beriya me tekoşîna vê destxistin û destxistina vê mafê netewî û kulturî milletê Kurd daye ji bo bîranîna ruhê wan jî divê kampanyayê da bi taybetî basa vê hewldana Saîdê Kurdî û her wiha hewldanê din jî çêbe em dizanin ku ruhê kurdayetî netewî di rêxistin û rojname û kovarê ku 1908 hatine çavkirin gelek zindî bûye bi taybetî ji alî kulturî ve mînakekî din bidim rêxistina yani Cemiyeta Taawun û Terakkiya Kurd dema ku çê dibe yek ji madeyê tuzika cemiyetê ev e ku kesê ku ji bo rêveberiya cemiyetê bê hilbijartin divê bi zimanê Kurdî bizan ew ê ku zimanê Kurdî nizanibe ji bo rêveberiya cemiyetê nayê hilbijartin lê mixabin tu mêze dikî îro ê ku kampanya bo azadbûn û bo perwerdeya zimanê Kurdî dest pê kiriye gelekî wan bi zimanê Kurdî nizan ew kêmasîkî pir mezin e ew gelek kes û kesayetê ku ser saziyê Kurda îro rêberiya wan saziya dike bixwe bi zimanê Kurdî nizanin ji ber vê yekê ew hişyariya dîrokî ya do îro jî ji bo me bi awakî zindî pêdiviye divê em civînê xwe da vê hişyariya dîrokî bînin bîra milleta netewa xwe bînin bîra kadroyê xwe rêveberiya saziya yani ew mada ew kê xilas bikim dibêje eger ê ku bibe rêveberê vê komelê ê ku bi Kurdî nizanibe o pêdiviye bibe rêveberê komelê divê şûna Kurdî de zimanekî biyaniyê din zanibe eger zimanekî biyaniyê din jî nizane divê nebe rêveber yani ev bi rastî jî helwestekî pir girîng e lê mixabin em ji vê kevneşopê qut bûn yani piştî salê şêsta hefteya dema ku tekoşîna netewî nû ve geş bû em ketin ber bayê îdeolojiyên teng ku
هەبوونا me nirxê me yê netewî bi me piçûk dida nîşandan yani bi taybetî zê fama çepgirî û fama dîndariya ku nava me çê kirin dagirkera ew fam her du fam jî li ser piçûkxistina nirxê netewî û kulturiyê miletê Kurd hate çêkirin piştî salê 1967 ha gelek ku xebatê girîng kirine ew jî hene kedaman jî tiştekî din lê ew nebû distûrekî giştî me ji xwe re vê distûrê nekir rêber Na me nekir rêber lê di wextê Osmaniya da jî me girte be illehgoh İslamiyet em ê bi hev re bin wekî cenabê te jî got êdî em li wê man me nekariyem tiştek bikin lê ewkekî ji bo min wek balkêş tê di 1980 da êdî Osmanlî diguhere dêhê bibe tiştekî din ji bo îtihat Terakî dest pê kiriye û guhertina meşrutiyeta du dest pê kiriye mizan çi dest pê kiriye li wê Kurd jî her yekî ji alîkî va bêjin grup bûne û her yekî li gor bîr û baweriyê xwe dest bi têkoşînê kiriye hinek ji wan mafê ziman tenê xwestine hinek ji wan zêdetir xwestine hinek ji wan ji evê dina zêdetir xwestine دوی دمی ده آواجی گرم بیاد tam دوی دما که مکتبین دبستانین دولتا ترکیه یا جی عثمانی هم بزن هی او چخ کل کردستان وبونه جناب اوید زانیه که اسیمیلاسیون شافتن دست بکریه بوان مکتبا و رابیه بدع زمان رابیه او وید دمج بو هشیاری و بو دافازیه جی و بو بحمی آوای و بخواهی وسا باور کریه رابیه نامه کی شاندیه جبو دزگین سازین پرورده و ایدنا و هلبت او نامه جی پاشی بیه بلای سری وی به حکم فاریه و نظام چه بیه فلان بیه بیوان بیه جزا کرنه گلک ازیت بیه جزا کرنه خشت بله روزنامه وسا بیجه روزنامه وسا بیجه بوتینه وانا دینه yani bi vê awayî gelek tada û zulm lê kirine yani ji ber vê daxwaza wî fikra wî yani em dikarin bêjin mesela tek zimanî ji 1980 dest pê kiriye ji îtihat Terakiyê ve dest pê kiriye yani pêşî de Osmanlî da tiştek bisatin ev her herê zimanê xwe xeber da zimanê medrese hebû nizam çi hebû filan hebû pêvan hebû hem jara me ew nîne yani qesda me ew e milletekî dahatuya xwe yani bihûriya xwe nizanibe dahatuya xwe ya îro ser zemînekî zexm nikare ava bike ji bo paşaroja xwe jî yani ji bo rojê bên jî dahatûyê jî nikare projeyê xurt pêşkêş bike qesda me hişyariya dîrokiya zanîna dîrokiya zanîna me li ser dîrokiya û îro nû ve dema ku em van pêvajoya dinirxînin îro em çawa dixweynin û çawa şirove dikin bêguman Saîdê Kurdî tenê nav Rûpelê Şerq û Kurdistanê de van gotina negotine di nav rojnama Taawun û Terakiyê de zî wek vê çarçoveyê de fikrê xwe gotine û rojnama Taawun û Terakî ew fikir belav kirine Cemiyeta Taawun û Terakî jî ji bo tetbîqkirina van fikra xebat kiriye divê pêvajoyê da divê em basa Cemiyeta Neşrî Marîfê Kurd bikin mamoste pêşiya ku em biçine wê li ser şexsiyetên ku vî rojnameyê derxistin em hinekî wana jî bidine nasîn mesela ku dibêje hersekî ew her li gor ewkê li gor lêkolînera min ku tê jê derxist dibêjin ji hersek hatire Kurdê hersekê ne ê Bosnayê ne hinekî ser wana dikarî nasnama etnîkî û siyasiya mesulên rojnama Şerq û Kurdistanê yani dema em bala xwe bidin wê demê em dibînin ku piraniya rojname û kovarên wê demê bi girêdayê cemiyetên Kurdên wê demê ve hatine çapkirin belavkirin bi taybetî ew rojname û kovarê ku basa Kurd û Kurdistanê kirine ji alî
kesayetên Kurd ve hatine çapkirin. Yani hin rojname û kovar ji alî şexsa jî hatine çapkirin. Lê piraniya wan ji alî cemiyetê wê demê Kurdan ve hatine çapkirin û belavkirin. Belê gelek cara ew pirs tê kirin gelo rojnama Şerq û Kurdistanê organa grubekî siyasî bû ya hewldana şexsî bû. Heta vê gavê weka grubekî siyasî yani tu bêjî rêxistinekî diyarkirî paş vê rojnameyê da me nedît em negîştin vê agadarî belkî hejmarê dinê rojnamê ku hebin û bi dest mekevin di nav van hejmara da hin agadariyê ku em hîn bibin û pê bizanin mimkun e gora dironahiya van agadariyê da em ê karibin tiştî hîn zelal bêjin. Lê em dema ku kadroya ew dendika ku vê roja yani ew meriv kare bêje mimkun e ku ew her sê heval Saîdê Kurdî jî çi qas navî jê de em nizanin bi xwe dendikekî rêxistinekî din bin cemiyetekî din bin lê xwe hîn eşkere nekiribin belkî pêşiyê dest bi weşanê kirine paşî wê rêxistinekî cemiyetekî din ava bikin lê em ji navê Hemed Şerîfê Hersekî İsmailê Hersekî yani Hersekî qesta wan Bosna Hersek e yani vana ji xelkê Bosna Hersekê ne baş e tu karî bêjî xelkê Bosna şexsiyetê ji Bosna Hersekê û alaka wana bi Kurd û Kurdistanê de çi ye derbarê vê yekê de nivîskar İbrahim Sedyanî ji kitêba Kemal İnanç Işıklar neqil dike dibêje ku ji her sê damezrênerê rojnameyê di doyê wan yani Ahmed Şerîfê Hersekî û İsmailê Hersekî Kurdê Balkanî bûn Kurd bûn yani ew jî ji Bosna Hersekê bûn rojnameya Şerq û Kurdistanê nexwe dibêje ji alî Kurdên Balkanî û Kurdên Kurdistanê ve hatiye çapkirin hatiye belavkirin di vê çarçoveyê da ev rojname yani ew pirsa ku tê kirin rojname ji alî kî ve hatiye derxistin rojname xwedî wî kî be herhalde ew rojname malê wan tê qebûl kirin nexwe ji vê agadarî ronahiyê diyar dibe ku her sê rêvebirê rojnameyê jî Kurd bûn di doyê wan Kurdê Balkanî bûn yek jî Kurdê Malatiyê bû Bedriyê Malatyayî bû yani ev rojname jî ji alî Kurda ve hatiye derxistin û malê Kurda ye ji nav vana derheqê Ahmed Şerîfê Hersekî û İsmailê Hersekî zêde agadariyê me nîne lêbelê derheqê Bedriyê Malatyayî agadariyê me hene Bedriyê Malatyayî gelek xebatê wî di siha çapemeniyê de çêbûye bi xwe mekteba kuleliya eskerî û herbiye xwendiye weka leşker dest bi kar kiriye lê paşê ji karê leşkerî hatiye dûrxistin ji ber xebata wî ya siyasî ji ber fikrê wî siyasî bi xwe yekê Parasvanî İtihadê Osmanî bû Parasvanî Yekîtiya İslamî bû ew parasvaniya Yekîtiya İslamî û İtihadê Osmanî em zanin wê demê di nav gelek bandora wî fikra siyasî li ser gelek rewşenbîr û cemiyetê Kurdê wê demê hene lê divê meriv hevokê asa wî Yekîtiya Osmanî û Yekîtiya İslamiya ku evan muxalîfa qes dikir çi bû mesela Abdullah Cevdet zî yek ji van şexsiyeta ku İtihadê Osmanî û Yekîtiya Unsurê Osmanî parastiye lê bi ewkekî dibêjin bi şertê ku tu domine wextê me temam bû
قوم ناف قوم ناف اگر پرسبم برا پرسمجی بینن بله باش قوم ناف امپراتوریا عثمانی خودی همان حق و کلتره بن ریوه بریا امپراتوری جداهی نخه ناوان ام بیجن ناو امپراتوری دا حق ترکا چیه بو ترکا چی مافته ناس کرن بیجن بو عرب و کردا و آرناو دا جی بی ناس کرن yani cudayı ki nakın nav unsurun imparatori dvi çarçuveye da ev fıkra İttihad-ı Osmani de Paris'in dvi em veyavay fem bikin ya mana iroda eku dibejin yekiti nae yekitiya Osmaniya kuvve deme dağıtın parasın ser nasina mafi ravayı kavmi din هاتبو آواکرین آنجی سروی گنگشی هبو آنجی کردا و وان مخالف کرد بوی آوای جه فهم دکرین فکر خو بوی آوای دانی زمان بله یعنی گلک خبات دن بدری ملاتایی هیا بلکه ما بخوا مجارا بابت کی دن به مرف سر ویج باسا دبک ان جیکی در راستی ورن دیسامی باسا یمکن مامست بله بله جبر کو برهمی ویزافن بخواجی روزنامه گربیه و گلک جاداجی کار کریه از باور دکم رجیج مرد بجا پرستنه کو پرستنه و عمل جبو گوتنا خواه داویه و جبو او که کمپانیا امضای اگر گوتنه وان هبن از گوتنه واجی بگرم و ام داوی لوکی خواه بینم بگومان yani gelek rojname u kovarê me ku berê hatine çapkirin û di naveroka wan da gelek meseleyê me ku îro jî çareser nebûne wê demê hatine gengeşîkirin qesta me ew e eger îro dema ku em heman dozê takip dikin em dibêjin ku doza netewî Kurd do jî hebû îro jî heye em bingehekî ji xwe re rabirdûyekî em bigerin divê em wî rabirduya xwe zelal bikin em ji ezmana nehatin rêxistinê îro ji ezmana nehatine ew netewa ku bihûriya xwe înkar bike ne îroya xwe wê nas bike ne jî dahatuya wî dibe ji ber vê yekî ji bo wî zana gotina zanîna dîrokê hişmendiya netewî ye بله yani ji ber vê yekê divê em haya me ji dîroka me ji xebatê beriya me hebe tiştê ku îrozê em hîn çê dikin dixwazin bikin em bizanin ku beriya me gelek camêra take kesa şexsiyeta ji bo wî kedekî mezin daye bedelê mezin dane em bêjin em berdewamê wanin ne ku em wana ji xwe re bikin malzemeyê siyaseta rojane em berdewamê wê xeta dîrokîna ku daxwaza mafê rewayê netewa Kurd dike em karibin hişyariya xwe zanîna xwe ya îro û zanîna xwe ya dîrokî bigînin hev û em karibin ji vana xwendinekî nû çêkin û em vana jî bigînin netewa xwe gelê xwe îro ji bo wê yekê ew alîkî ve rêzgirtina têkoşîna beriya me ye yani eger rêzgirtinekî hurmetekî zanînekî dereqê dîroka me de têkoşîna beriya me de tune be îro jî xebata me serê xwe nagire bêguman milletê Kurd li Bakurê Kurdistanê 20-25 milyon xwedî nüfusekî pir gewre ye ew millet mafê wî yê herî masûm mafê axaftina wî mafê perwerdeya bi zimanê wî demdema mafê axaftinê jî hatiye cezakirin hatiye qedexekirin lê axaftin fiîlî nikarîne pêşiya wî bigirin lê axir şertê dunya îro da zimanek tenê bi axaftinê serpiya namîne eger bi wî zimanê perwerdeyî tune be eger bi wî zimanê zarok neyên fêrkirin ew ziman serpiya namîne dikeve xeterî
لباکوری کردستانی جی او پولیتیکا انکار کرن و تنک کرن و اسیمیلاسیونا سر زمان کردی سر کردا بی دوام کرن بی گمان دهاتویا زمان کردی ده خطری دایه جبوه که دوی همو کرد بیکو مافی زمان و پروردهی بکن مازمه سیاستی دوی همو کرد به هفره داخوازا و مافی خوی روا بکن بوی بخفتن کار بکن لی دوی گروه سیاسی جی باش بزانن دمکو و داخوازا روا بکن مازمه سیاستی و اوجی وانا کن ملت کرجی و وانا بکن بله گلک سپاس ماموستا گلک سپاس جناب تتکن و بهویا که وقت شامل هف کربو مهجره کی روزنامه کی یا جی کووره کی امی بهفرا بنرخینه حتی که دوام بکه حتی که امی متیر بکه سپاس با وان رونی کرنیته و هست و هلوستی ته و ام دیسامی د برنامه کی دنده هف ببینیم بله بینرین چارپل مدیا وکی مگوت منو ماموستا ساید بروش ملحب کریه که ام هر ماه روزنامه کی دیروکی بینم ورن پیش ما و لسر وانا باخفن لسر نویسکاری وان خویه وان و بدن ناسین ایروژی یک جوان بو ما قداندیه و دیسا کمپانیا زمان جبیر نکن درو دوری خواه آگاهدار کن جمالا خواه دست پی بکن و هر وها حتی هفته یکی دن به مجاره کی نو بمینن دخیرو خوشیه دا